Li Hesekê jî Festîvala Orkêş ya Muzîk û Stranan birêve diçe, heta sibe berdewam dike. Festîvalê doh dest pê kir. Di roja yekem de heft komên muzîk û folklorê, îro jî neh kom, sibe heft komên hunerî wê beşdar bibin û hunera xwe pêşkêş bikin. Ji Zaxo Koma Roj beşdarî festîvalê bûye û îro Koma Roj bi cil û bergên xwe yên Zaxoyî yên herêmî stranên herêma xwe gotin. Ev jî dîmenên taybet yên festîvala Orkêş in hûn li ser ekranê dibînin. Hisên Pîro berpirsê Koma Roj ya Hunerî ya ji Zaxo ku niha li Hesekê ye, ji Hesekê mîvanê wî ne. Kak Hisên bi xêr hatî. Gelek spas birayê Dilbixwîn. Te festîval çawa dît berî her tiştî? Bi rastî bi xewnek vî bû me em ji Zaxo bêne Rojava ku em miletê xwe bibînin û taybetî dem yanî di karê xwe de yanî em hunermenda bibînin, em grûpên muzîkê bibînin, em stranên wan bibînin, em rojên gelek taybet û xweş in bo me. Zemîna hunerî li wir çawa ye kak Hisên? Yanî Meselen tu li Hesekeyî berpirs hem berpirsê grûpeke muzîkê yî hem jî çûye nava grûpên muzîkê yên li wê derê. Bingehekî baş ya hunerî li Rojavayê Kurdistanê heye li gor ku tu dişopînî? Bi rastî jî yanî ev ji malbatê wan in. Ez spasiya malbatê wan dikim ku wisa bi germî piştevaniya kiçên xwe dikin, kurên xwe dikin. Hemî yanî dema Karê hunerî dikin mirov dizandin karekê gelek pîroz dikin yanî ji malbatê wan her pişta wan diyar e ku malbatê wan gelek pişta wan digire yanî keyfa wan tê din dema ez bînim hemû ew kiçe ew kure wisa bi dil bi xweşî dihên stran dibêjin û mirov dizan hesretek dilê wan de heye em dixwazin bi rêka hunerî gelê xwe yanî bilind bikin mezin bikin. Banga te yan jî daxwaza te ji wan hunermendan heye? Ku li derveyî Rojavayê Kurdistanê ne, meselen li Zaxo ne, li Hewlêrê ne, Duhok û cihên din in, biçin beşdarî van festîvalan bibin, bi çavên xwe bibînin karê hunerî çawa li wê derê pêş dikeve. Rastî jî yanî îşala derfet çêbit ku ji hemî bajîrên yên Kurdistanê ku Bên Rojavayê Kurdistanê fîstevala çêkin ev pêngavên gelek baş in ku ev li gel Hesekê ku em hatin me beşdarî kir gelek grûp hene ku tu belku tu zanî jî em ji Zaxo me fîstevala cilûbergên Kurdî heye em ji her parçên Kurdistanê her çare ku em daxwaz dikin dê yên Zaxo fîstevalê beşdar dibin ev pêngavên gelek baş in ez hêvîdar im ji hemî bajarên Kurdistanê karên wisa û îd hunerî bikin ku ji bo milet hemî Pêk vebin û kar bikin û hunerê xwe yê pîroz pitir dewlemend bikin, mezin bikin. We çi stran gotin yan jî we ji bo konsert, we ji bo festîvalê çi çi stran amade kiribûn Kak Hisên? Me stranên kevnên Zaxo gotin û me taybetî stranên Erdewan Zaxoyî û stranên Eyas Yusuf gotin. Dema em xilas bîn ji fîstevalê kak Dilbixwîn kesek ji Hesekê hat def me. Got bi Xwedê got Evroke min hizir kir Eyaz Yûsif û Erdewan Zaxoyî nemirîne hîn giş Erdewan û Eyaz in. Yanî dema me dît ku xelkê wê gelek heş Eyazî dikin heş Erdewan Zaxoyî dikin keyfa me gelek gelek hat. Yanî dema em çûn bîdûra me ji ber ku em ji Başûr hatbîn em ji Zaxo hatbîn giş rabîn dest qutan û pêk ve pêşwazî li me kirin bi germî. Ev tiştekî gelek gelek taybet e dema ku tu dibînî xelkê wê wisa rêz li hunerê min de digire, li hunerê digire tiştên gelek gelek xweş bîn. Em gelek gelek serbilind bîn ku meşiya em li vê rê stranên xwe yên kevn ên keltûrî û giştî jî benî wê di Erdewan û Eyazî li vê rê pêşkêş bikin. Hûn hîç bi xerîbiyê nehesiyan Hisên yanî. Hûn cara yekê diçin wê derê. Dubare mamosta. Hûn cara yekemîn diçine Rojavayê Kurdistanê. Hîç hûn bi xerîbiyê hesiyan? Ev e yekem car em têne Rojavayê Kurdistanê. Ebet ebet ku me hizir enî ne xerîb e vêrê. Vêrê mala me ye. Enî xelkê vêrê gelek gelek xwîngerm e, gelek mêvandost e, heş miletê xwe dikitin, heş xelkê xwe dikitin û taybetî jî Rojava. Taybetiya wê gel ku gelek aşiqê huner in yanî ji bo huner gelek karên baş dikin. Ev e gelek gelek giring e yanî Rojava dema kesekê dibîne kesek yanî hunerê dike rêzek gelek mezin lê dikirin, qedrê wî digirin, her tiştî bo dikin. Tu zanî dema yaneya Zaxo jî Xelkê me yê Rojava kampanya li wir kom kirin û û çûn dengê xwe dan û li kolanan li ser xelkê digeriyan. Li dibistanan ji bo piştgiriya yaneya Zaxo li dibistan ji dibistana bigire heta bi şaredariyên her kes beşdarî kampanya piştgiriya Zaxo bû ji bo ku Zaxo di pêşbirka FIFA de bibe yekem hûn pê hesiyan bêguman. Erê ha ji ber vê yekê em em ji Zaxo ketine Hedîd û em hatin. Çunku em dizanin ji bo Zaxo çi kirine. We pir baş kir bi rastî. Wê wê carekê ez li Zaxo bûm. Zaxo dizanî em gelekî jê hez dikin. Ez her demê dibêjim dema ez diçim Zaxo ez dibêjim ez çûme mala xwe. Yanî hem xelkê Zaxo hem bajar bi xwe Yanî Zaxo ew bajar e ku tu tu caran pê nehesî tu xerîb î lê bi rastî. Yanî tu tu xwe xwedî wî bajarî dibînî, tu pê dihesî ku tu xelkê wî bajarî yî. Tebîeta însanê Zaxo ye. Ez bawer dikim Rojava jî Rojava jî ji bo xelkê Zaxo wiha ye. Em dibêjin Zaxo mala her çar parçeyên Kurdistanê ne. Kak Dilbixwîn tu bi xwe hatî Zaxo te dîtî yanî dema fîstevala cil û bergên Kurdî çêbîn, sersal çêbîn em wisa dibînin. Bi rastî jî xelkê Rojava wek riha wan wekî riha xelkê Zaxo e. Gelek mêvan dost in, gelek xizmet xweş in û ziman xweş in, riyê wan gelek xweş e û tiştê gelek xweş ev rûke min di Rojava de dît van di roja de xelkê wê gelek geşbîn e ku dê Rojavayekî can dirust bikin, ava bikin. Rojava ava dibe rastî ye. Rojava ez miletî dibînim hemî dilê wan xweş e û yanî riyê wan geş e ku ji ber ku dê Rojavayeke ava dirust bibe, rojavayeka nû. Gelekî spas, kêfxweş dibim ku tu ji Hesekê mîvanê min bûyî. Hesên Pîro berpirsê Koma Roj ya Hunerî. Ez xatir ji te dixwazim kak Hesên lê em ê li straneke we ya ku we li festîvalê pêşkêş kiriye temaşe bikin. Zor spas. Gelek spas. Mala bavê min e, deriyê mala bavê min e, ez ne, ne bi firem e, ne kevir e ma mîra dozdarê. Derbas ke cihê birana bi xama li we dilîka danî cem ne were tavla çinko berê min karê min ber xêr û xezanê. Ê bi xwe dest li derajê birem kero kes nava nav mala ne xemê merexê meresê. Gulê destgirê. Lê mereqê meresê. Çi xweş dibêje ne? Zaxo cihê hunerê ye bi rastî. Eyaz Zaxoyî, Erdogan Zaxoyî tu cara nayên ji bîr kirin. Spas we temaşe kir. Mala we ava be. Heta sibe saet heft bi xatirê we.